Siyasetmevanê Kurd Mehmet Zekî Çelebi ku di hevdê Gulanê de li Silêmaniyê di êrişekê çekdarî de hatibû kuştin, meytê wî ji aliyê malbata wî ve veguhastin bajarê Wanê. Lê di dema merasîmê de hêzên ewlekariyê bi ava şit û bombayên gazê êrişî beşdarvanên merasîmê kirin. Demek dirêj parlamenterên Partiya Demokratîkan a Gelan HDP û Rûnişvan li hember êrişê sekinin û xwastin bi girsehî merasîma Çelebî pêk bînin. Li hêzên ewlekariyê bi sedema qedexeya xwepêşandanên ya walîtiya Wanê ku li 2016 vir ve her 15 rojan carekê radigihîne nehiştin girseh, merasîm û vecîbên olî yên Çelebî pêk bînin. Birayê Zekî Fevzî Çelebî bertek nîşanê êrişên hêzên ewlekariyên da û got ku kekê wî ev 13 sal bû ji ber bêedaletiyê jiyana mêşixtî dijî. Wan xwast ku hesreta wî û vesiyeta wê bînin cih. Yoldaşlarım, ben meherim cenazeye kadar peki evci neyist. Ama zulüm ne çiğ? İbrahim sivil bu ya. Hatta katil kirin. Ve tüse gizem kastı. Evci neyişti. Gereka devlet bey vatandaş yapıp bir sene. İbrahim'in harkı bir devlet ya. Ya kemi gereka çim kira. Gereka bey bir teta bu kuta. Ama kemi çuma hata kuştu. Diye kuştu. Beyim teta. Parlamenterê HDP'yê Wanê Murat Sarısaç derketpêşiya maşîna zirxî û bertek nîşanê hêzên ewlekariyê da, lê wan bi ava şit êrişî Sarısaç jî kirin. Bi hewildana rûnişvan û siyasetmevanên Kurd piştî demek dirêj, Tarmê Çelebî spartin axê. Ji aliyê din ve walîtiya Wanê cihê şînê neda malbata Çelebî û wan jî li ber deriyê xwe şîna Çelebî danîn. Hejmarek zêde rûnişvan ji bajarên derdorê Wanê hatin serdana malbata Çelebî û sersaxî dan wan. Mixabin hûn jî dizanin ku sed salan e gelê Kurd bin zulm û zordariyekê ye. Bin tundiyekê ye. Ji ber ku her hevalekî bîna Zekî heval yê tekoşîna hemberî zulmê tekoşînê dide an koçber dibe, an tê şehîdkirin, an tê digirin dikin zindana da. Hevalê Zekî jî yekî ji wan bû. Xebatên siyasî dimeşan. Endamê HDP bû û dozek servekirin ji bo xebatê wî û mehkûm kirin. Hêjayî gotinê ku Çelebî di sala 1999 da li Wanê bi îdaya endamtiya Partiya Karkerên Kurdistan PKK bi 36 salan hatibû ciza kirin. Piştî 4 salan ev ji zindanê derket û neçar ma ku koçî bajarê Silêmaniyê kir. Di sala 2020 da Dadgeha Mafê Mirovan ya Avrupayê derheqê da rizandina Çelebî da biryara binpêkirina mafê da rizandina adîlane dabû û cizayê wî betal kiribû. Lê Dadgeha Cezaya Girana Stenbolê ev biryar pêk neanîbû û li ser vê yekê parêzerê Çelebî Mehmet Erbil serî li Dadgeha Bingehîn ya Tirkiyê dabû û li benda encamê bû. Lê Çelebî ku ev di heman demî da endamê rêvebirê HDP'yê Hewlêrê bû li Silêmaniyê hate kuştin û hin jî kujerê wî nediyar e. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.